Jean-Paul Sartre yanjî bi gotina Fransîyan Jean-Paul zakt. Jean-Paul Sartre ramanwerîkî Fransî û di navbera salên 1905 û 1908 de jiyaye. Dibistana mamosteyan qedandiye. Ji bo demekî mamostetiya felsefeyê û kovargeriyê kiriye. û kovarekî weşandiye. Roman Kurteçîrok ceribîn û şanoyan nivîsandiye. Demek ki bu endamê Partiya Komünîst a Fransî lê piştre dest jê berdaye. Mirovekî xwedê nenase û bi temamî dijberê dîn e. Li gor baweriya wî di rêya azadiyê de dîn asteng e. Hebûn parêz e û li gor nêrîna wî li cem mirovan lewn ji cewherê girîngtir e û mirov bi destê xwe cewhera xwe destnîşan dikin. Mirov mecbûr e ku azad be. Ji bo vê yekê jî divê tê bikoşe. Lêbelê meriv nikare bibêje ku care pêşîn van ramanan evî raber kiriye. Ango meriv nikare bibêje ku wî felsefeyek xweser afrandiye. Tiştê ku wî navdar kiriye bêguman wasfê wî yê edebî ye. Li gor nêrîna Sartre azadî û berpirsyarî. Mirov heyînekê ji bo xwe ye. Hîş û azadî ye. Sartre vê ramana xwe û bi vênebetiya azadiyê bi gotina xwe a mirov mehkumê azadiyê ye şîrovet ke. Em dibin kîjan şert û mercan devin bilabin, em azadin û bi biryarên xwe em jiyana xwe diafirînin. Helwesta me a ku em ji bo rewşekê nîşan didin bi pêşnûmeyên me yên siberojê re digihêjine wateyekî û tevgerên me li gor wan pêşnûmeyan derdikevine holê. Azadiya giştî bi xwe re berpirsyariya giştî tîne. Ji ber vê yekî jî meriv hem ji xwe û hem ji hemû mirovan berpirsyar e. Hilbijartina li hemberî rewşekî jî di destê me de ye. Biryara vê yekê em bi xwe didin. Hilnebijartina tiştekî di rastiya xwe de hilbijartina tiştekî ye û divê em hesabê vê yekê jî bidin. Di dema hilbijartina rewşekî de em ne jiyana xwe tenê, em de heman demê de heman, hêman û hêjayiyên xwe jî ku bingeha vê hilbijartina me ne destnîşan dikin û pêşkeş dikin. Mengiyên ehlaqî û hêjayiyên me bi tenê dikarin li ser azadiya me werin hîmdar kirin. Mahkumtiya mirov ya azadiyê û têgihiştina berpirsyariya xwe jî diltengiyekî derdixe holê. Diltengî jî ji hestên herî bingehîn yên hebûna mirovî ye. Felsefeya ehlaqê a Sartre. Li gor baweriya wî tiştekî ku em bikaribin jê re bibêjin xwezaya mirovê tune û mirov bi destê xwe dest û keda xwe xwe diafirîne û destnîşan dike. Kêzik û çûk çawa bûne heyîn wisa jî dijîn û nikarin vê yekê bigoherînin. Lêbelê mirov li xwezayê hatine avêtin û cewhera xwe bi ket û zanyariya xwe diafirînin. Ji ber vê yekî jî divê tevgerên wan neyêtin astenkirin û divê bikaribin bi azadî tev bigirin. Ango Sartre dibêje ku mirov mehkumê azadiyê ye. Dibin kîjan şert û merci devin bilabin, em azadin û jiyana xwe bi destê xwe diafirînin. Ji ber ku herkes cih, nirx û hêjayiyên xwe bi destê xwe diafirîne, qanûneke ehlaqê a ku em bibêjin ji bo hemû mirovan derbestar e jî tune. Sartre çi gotiye? Gotiye ku mirov mehkumê azadiyê ye. Ez ne heyranetî kesî me û naxwazim ku tu kes jî bibe heyranê min. Di nav xirabiyan de xirabiya herî mezin neguherandina me a kemasiyên xwe ye. Azadiya mirov di helbesta mirov de ye. Dojeh yên dinin.